ku bi kebaba cîgerê tê naskirin, divan rojan de xwe hînê tamekî nû dike. Ev tam jî xwarina Japoniyan sushi ye. Du karsazên Amedî ev tam anîn bajarê xwe. Ji niha de Amedî diherikin vê xwaringehê û li tama sushiyê dinêrin. Taybetiya vê xwarinê ev e ku di şûna çetel û kevçî de sushi bi darikan tê xwarin. Müşteriyên ku ji tama sushiyê hez dikin, dema dor tê bikaranîna darikan zehmetiyekî mezin dikişînin. Megwam di Diyarbekirda tişkî dekişik em çer bikin. Megwam xwarina uzaq doğuyê em bînin. Em sushi bînin vê derê. Êk berek xwarinin zanin û zehmetê nakişînin, êk qet nizanin enkî zehmetli ye ka û bi chopstick jê re dibêjin. Bi wana dixwin, ew enkî zehmet li vê derê êk nizanin jî em dersa wî didin wa, em wahêm dikin. Li Amedê ji ber ku hosteyê sushiyê tune ye, xwediyê xwaringehê hosteyek ji Marmarîsa Tirkiyeyê aniye Amedê. Hostê ji Kurd e û ji Amedê ye. Ev ji bo Kurdên ku ji masiyan hes nakin, sushiya bi goşt çêdike. Ev ji bo xatirê Amedê ev çeşîda ku ez dibêjim kîmba sushi min ji bo xatirê wan derxist. Em ê sola cîgerê em ê bavêjine diyarê xanî. Hin kesên ku cara ewil li Amedê sushi dixwin, ji vê tamê gelek hes dikin. Hinek ji wan jî hewl didin xwe hînê vê tama biyanî bikin. Li gorî hin müşteriyan jî sushi ji cîgera Amedê xweştir e. Sushi. Cîgera hesnîke. Tamam, pir xweş e, sorun ev em nikan vêna qulanmış ki, van çubuqa qulanmış ki viyakî sorun e. Duruşma vê xarûngehê ev e. Li xwekê pûşî û bixwe sushi. Sushi dixwaze di pêşerojê de bibe reqîba cîgerê. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amed.